Kongra Star li bajarê Amûdê jî meşeke ji bo piştgiriya YPJ'ê li dar xist ku bi sedan şênî û endamên saziyan beşdar bûn. Meş ji Çarxereya Jina Azad dest pê kir û ber bi navenda bajêr ve çû. Beşdarên dirûşmeyan Bijî an jî dirûşmên Bijî Yekîniyên Parastina Jin û Em hemû YPJ ne qîr kirin û her wiha pankartên Yekîniyên Parastina Jin hebûna me ne hilgirtin. Li navenda bajêr piştî rêzgirtinê endama Kongra Star Civîn Hebîb axivî û behsa rola YPJ'ê di parastina jinan û mafên wan û parastina herêmê de kir. Civînê her wiha bal kişand ser rola şervanên jin di bidestxistina destkeftiyên şoreşê de û ji bo parastina van destkeftiyan banga berdewamkirina têkoşînê kir. Meş bi dirûşmên ku berxwedana YPJ'ê silav dikin bi dawî bûn. Hanê li bajarê Amûdê hatî li derxistin ji bona piştgiriya YPJ. Ji xwe em wek jin em derketin kolana ku em xwedî li vê hêza xwe derkevin, hêza ku parastina hemê rengê parastiyê, hemê netew parastiyê. Ji bo vê yekê erkê me yê wek jin ku em xwedî li vê hêza hanê derkevin. YPJ em bêjin hebûna me yê YPJ. Em bêjin hemê em bêjin YPJ neyê qebûlkirin em wek jin ji kolana danakevin bê çi çalakiyê ku bê ser milê me em ê derxînin û dibe ku hêza Sûrî yan jî dewleta Sûrî erê bike ser hêza YPJ bi vî rengê hanê em karin bêjin Sûriyek rastî Sûriyek demokratî bi hemî netewî tê erêkirin û tê qebûlkirin. Ji bo vê yekê em derketine kolanê ku Em îro li xwedî li vê hêza xwe derkevin, hêza ku jin bi hemî rengê xwe li nav xwe hewandiye û bi hemî netewî parastiye. Ji bo vê yekê em dibêjin bijî YPJ, bijî hemî jinê ku di hundirê YPJ'ê de bi karê xwe re dibin, bi hemî hêza xwe hebûna xwe diparêzin. Serkeftin ji bo we.